وەزیر دەرvê تورکیا dibêje ku Rûsya bîrokeya avakirina navçeya aram li Sûriyê red nake. Lêhîna hûrguliyên avakirina navçeya aram ji aliyê Amerîka ve nehatine eşkerekirin û pêwîst e di destpêkê de Amerîka wan hûrguliyan eşkere bike. Mewlûd Çavuşoğlu wezîrê dervê Tirkiye ji bo medyayên welatê Tirkiye ragihand ku Rûsya bi tu awayekî dijehetiya avakirina navçeya aram li Sûriyê nake. Ev helwesta Rûsya de civîne ku roja 23 kanûna duwemiya îsal de navbera serokê Rûsya û serokê Tirkiye de hatî encamdan hate xuyakirin. Herwiha Oğlu got ku pêwîst e pirsyar werê kirin ku gelo mebest e Amerîka ji avakirina navçeya aram çi ye? Rola Rûsya di navçeya aram de wê çi bê? Ji ber hîna ev çend nehatine zelalkirin. Oğlu amaje bi wê çendê da û got ku hikûmeta Tirkiye dixwaze babeta vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê li gel Rûsya, Êran û welatên din gotûbêj bike. Eşkere kir ku Iraq jî hatiye ser hêlê ji ber ku pêşhateyên Sûriyê bi awayekî rasterast bandorê li Iraqê dikin. وەزیرە دەرvê Tirkiye ronahî xiste ser qunaxa piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriye û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û got ku Tirkiye li dijî vegera rejêma Esedê bi wan navçeyan ji ber sînaryoyekê bê vêrengî wê bibe gef û metirsî li ser esayîşa netewî ya Tirkiye. Oğlu got jî ku avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê bo Enqere gelek girîng ew ji ber hebûna çekdarên rejêma Esed li wê navçeyê نایواتê ku metirsî li ser ewlehiya Tirkiyê namîne ji ber eger heya rejêma Esed û çekdarên YPG li dijî Tirkiye rêkkevin. Lewma avakirina navçeya aram gelek girîng e ji bo Tirkiye. Wezîrê dervê Tirkiye eşkere kir ku Amerîka jî razî nebe rejêma Esed vegerê bi wan navçeyan. Amerîka ev helwest bi eşkere ji Tirkiye re ragihandiye ji ber Amerîka dibîne ku vegera rejêm wate bi hêzbûna hejmûna Îranê li navçeyê. و derbarê rewşa bajarê Idlibê wezîrê dervê Tirkiye dibêje ku welatên endamên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê li Idlibê alîkariya terorîstan dikin. Mewlûd Çavuşoğlu got jî ku çend welatekî endamê hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê li bajarê Idlibê alîkariya terorîstên Tehrîrê Şam dikin bê ku navê wan welatan eşkere bike. Herwiha Oğlu da zanîn ku mebez ji vê helwestê ew e ku ew welat dixwazin şikistê berêkeftina navbera Tirkiye û Rûsya de derbarê bajarê Idlibê de hatî kirin bînin.